Qasî 2000 sal pêş de Îsa Mesîh ser vê dinê geriya. Ewî nexweş qenc kirin, cina ketî pak kirin û mirî rakirin. Jiyîn û hînkirina wî vê dinê de halê gelek meriva guhart. Pêşiyê şagirtên Îsa komeke biçûk bû. Lê îro bi mîlyona meriv li pey wî diçin. Dijminê xwe hez bikin, qencî li wan bikin, bidin hîviya standinê nîbin. Hingê wê xelata we yê mezin be. Hûn ê bibine zarokê yê jorin. Çimkî ew xêrxwazê bêşêkir û xiraba ye. Dilram bin, çawa bavê we dilram e. Îsa me xilas ke. Loma nekin lome we nebin. Sûcdar nekin, wekî hûn jî sûcdar nebin. Bibaxşînin.